Mawê 75 roja ye mamosta Bedel Berwarî û çalakvan Umêd Hacî Beroşkî hatine desteserkirin. Piştî her du navhatî bi kefalet hatine azadkirin, mamosta Bedel şeşî meha borî û Umêd Hacî jî li yazdehî meha borî hatine veguhastin bo asayîşa Duhokê û ta niha jî çarenivîsê wan diyar nîne. Umêd çar keysê li binkeyê polîsa me li ser wa keysa bi kefalet berda. Piştî yê çarê ku bi kefalet hatî berdan ji layê dadwerê vekolînê ve her yekser ji binkeyê polîsa asayîşa Duhokê ji binkeyê bir gotî girtiyê me û ewa tohmeta hindê lê dirêz kir ku hesab vîdyoyê çi vekirî bû têkdana civakî û nizam ev babetê tosa demekî de ew xwe sijnê ve bû yanî kes sijnê ve çi vîdyoya venakir. Mamosta Bedel Piştî her du keysî wî keysiyekî hat xeramekirin. Keysê duê jî me wek parêzerê wî temîz kir. Dadgeha Tawanên êk Duhokê bi sîfetê temîzî keysê wî daxist. Li şeşî heyva çûyî. Keysê bi êk carî daxist. Her yekser wekû keysê diyê Omêdî Asayîşa Duhok mamosta Bedel veguhast bo Asayîşa Giştî ya Duhokê ku li ser bendê 156 yasa rehemwarkirî Yasa Zedanê Teraqê. Ed niha de 17 navên diyar yên sinorê parêzgeha Duhokê ji mamosta û çalakvan û rojnamevana girtiyên asayîşê ne û cih û çarenivîsê wan diyar nîne. Desthilata deverê jî sînaryoyên cuda cuda bi dirust kirîne û amaje bi destê derekî û peywendîkirin gelayenekê siyasî û têkdana rewşa herêmê kiriye. Yanî vî miletî çi bihal defnîne. Badînan nûke wekî zîndanekî ya lê hatî. Yanî xelkê wê neşê di bi azadî baxivit. Kêmek tê nebin. Ew jî bo zanîn yê di zîndana ve vê gavkê. Her kesekê dengê rasteqîneyê xelkê Badînan bi gehînte guhê desthelatê û bi reya giştî ron biket, mesîrê wî zîndan e. Ev e tiştekê yanî xelkê Badînan hemî êdî vê çendê dizanin. Vica ewa berî hingê ew hest û viyan û hejêkirina berî hingê xelkekî bi wana hey taybet bû layenekê siyasî bila bizanin nûke hemiya biye kerb û kîn. Kesê êdî ew nevên. Eger vê gavkê hîn pişên bi darê tirsê. Xelkekî bêdeng in, bes hîn neşên dil û dengê wana sibay bi xwe bikirin. Parta desthilatdar Haşayîl Demokrasiyetê diket û devera Badînan kiriye zîndaneka mezin û her xirvebûn û nerazîbûnekî bi metirsî li ser hebûna xwe dizanît û bêy biryara dadgehê dest daye pêleka mezin ya desteserkirin û bêdengkirina dengên nerazî. Ev e jî demekî de ku partên siyasî û rêkxrawên civakê sivîl û mafê mirovî hember van reftarên desthilatê bê helwîst in. Amed Brîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peyam, Duhok.